Em berê xwe didin bajarê Çilaxa. Bajarê ku bi pirrengî û jiyana hevbeş tê naskirin. Destpêka bajarê Çilaxa mirov rastî çemekî tejî çop tê. Çemê ku li benda desteka saziyên peywendîdar e da ku ji nû ve paqij bike. Bajarê Çilaxa bi dîtina welatiyên xwe di bin siya paşguhkirinê de maye. Ne tenê çop, welatî ji ber nebûna kehrebeyê jî bi gazin in. Dibêjin li ber kelegerma havînê em li ber xwe didin. Destpêkê karebe baş bû, saetên kerebeyê danîn lê van du sê rojan kêm bûye. Sedema wê çi ye em nizanin. Belkî bidin gundên derdorê ji ber hinek gund hene karebeya wan ji binî de tune ye. Bûye ji nehê sibehê heta dudiyê nîvro û ji heştê êvarî heta yanzdehê bi şev. Ev kal û pîrên bajarê Çilaxan e. Ji ber nebûna kehrebeyê ji derve rûniştine û gazinên xwe tînin ziman. Xwedê ev sibû heqê qut kirine. Min carekê 180 da, min carekê 105 dan ne av tê û ne kehrebe tê. Û alem hemû nexweş ket. Em perekê xwe di ne belaş e, bila belaş nedine me. Û ev alem hemû kurd in, feqîr in, guneh in. Ma em çi dixwazin? Ê bila kehrebê bidine me, çi qasî bixwazin em ê din. Av nîne, kehrebe nîne. Ev belkî îsbueke. Çend saeta tê? Şeş saeta dine me. Şev û rojê şeş saetan. Sabah xwedê av nîne. Ha niha av ji deh ve ava me qut kiriye av feyde nabê. Li bajarê Çelaxa sînorên xemsariyê gihiştiye astekî ku mafên herî bingehîn bûne daxwazên dor. Lê belê tevî astengî û paşguhkirinê jî ruhê Çilaxa zindî ye. Mirovên vî bajarî bi hezkirina xwe ya ji xakê re û bi sebrekî mezin li benda sibehekî ne ku dengê wan tê de were bihîstin. Welatî bac û erkê xwe bi cih tînin. Dibêjin, mafê me yê rewa ye ku em riyê rast, ava paqij, kehrebe û xizmetguzariyên giştî vê jiyanê werbigirin. Li gorî welatiyan, paşguhkirina va daxwazan bêdemkirina sibaroja civaka Çelaxa ye.